Şahiya winda. Ji evînê re cîhana wê ya têkçûyî, mîna xewna me ya ji bîr bûyî di talîzoka kûrahiyê de. Ji evînê re cîhana wê ya girs mîna nîgaşên deryayê, mîna berfa qelew, wekî tunebûnê û dengê wî ya kalbûyî, penaberbûyî. Ji evînê re şoreşên qirecirê, di şanoya birih û mijangan û rêya dirêj. Ji evînê re gîtarekî ji zemînê re xwe vedireşîne û çirûska agirekî xwe ji tariyê re rût dike. Paş rûbaran em ê hev bibînin. Toza dûrbûnê ser enî hev jê bibin. Kosteka birînê bibirin. Nav azana pirsê de sozên zengarî ayetên hevdîtinê ji mirinê re dixwînin. Sêwirên me ji dûr ve dibînin. Ser rûbaran, kevokan ji jûr ve binefşan dibarînin, awazên ewran difirînin. Çendî awaz bi xweziyan avise, bersiha agir de Perwînên spî xwe dişûn bi hêsrên me û dikevin xefkên pîzotê, xwe dispêrin aliyên mest. Sîtav jî bi sulafê re dikeve rikberî, li porê te yê zêrîn digere. Di ferhenga bedewbûnê de roj paş xwe çi vedişêre? Agir jî nameyên evîna me dihêre. Li vir şermîn ser tovên jibîrkirinê ava kîna xwe rijand. Xemgîniyan ser bilûrên şivanan daweşand. Bawişkên berbangê têne min. Dema ku di nav memikên te xwe vediguhêzim. Tembûr xwe bi werîsê mey digerîne. Kovanan ji hinavê maçan derdixîne. Wateyên peyvên a giran dikelîne. Giriyê digirîne. Xwînçûyîna min ber bayê serî hildide. Rengê sor ser asîmanan belav dike. Paş tariyê ez ê mîna bilûrê ji lêvê xeman têr bibim. Maçên biyaniyê çendî tîr in mîna hêsrên pîrbûyî. Qîr xwe ji agir re ditewîne. Di hembêza nalînê de kevokên gozel kedî dike, berxikin ber êvarê diçêrîne. Stranên lerzok careke din ser çem û zeytûnan xuya dibin, çavê xwe ser kuştina şahiyê vedikin. Di gavê gêjbûna dawî de mîna xewnê dinalim. Li bilindiyê de xwe dispêrim sîperan. Kurdistan, bilindî bi te dikeve, tenahî cil û bergê te ye, sêwîbûn rengê gelê te ye. Ronahî. û malbatên tîrêjan tê da xwe bi cih dikin. Ber kenarên penaberiyê da nûbedarên xwe bi rê ve dibe. Wê rojekê ew seqem ser sînorên welêt bişke. Sexte jî wê were sîdarkirin. Qurmiçkên tozê wê bin ax bibin. Eniya volkanên nû wê carek din çalak bibin. Ey dêma cîgehê, xwe veşêre di gewriyê felekê de. Ronahî mîxe di gewdeha tariyê de. Ba jî çîroka windayekî ye di warê me de. De bijî ey çirûsk, bibe pêl û rûk, rave bike felsefa kaniyan dema diherikin ser damarên deşt û zûzanan. Werin xwezayîn û Ji hêsr û helbest û zemîna dîlgirtî re bilêta şahiyê bikirin.